Hevpeymana civakî ji hejmarek biryar û zagonan pêk tê, da ku bi riya wê civak were rêxistinkirin. Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ku bi vîna gelan hatiye avakirin, civaka demokratîk, ekolojîk, sîstema hevserokatiyê, aboriya civakî, dadmendiya civakî û konfederaliya demokratîk esas digire. Rêveberiya Xweser ji bo misogeriya azadî, aştî û yekîtiya gelê Sûriyê, Hevpeymana Civakî ku ji 134 bendan pêk tê nivîsand. Rêveberiya Xweseriya Demokratîk, jiyana civakî, demokratîk û azad li ser bingeha komîn, meclis, akademî û kooperatîvan bi rêxistin dike û pêş dixe. Hevpeymana Civakî di beşa pergala civakî de diyar dike ku komîn rêxistina bingehîn a demokrasiya rasterast e. Di rêveberiya xweser de komîn biçûktirîn yekîneya rêveberiyê ye. Bi riya wê civaka exlaqî û polîtîk tê pêşxistin û jiyana civakî, aborî û çandî tê avakirin. Komîn cihê girtina biryaran e û hêza çareserkirina dozên civakî ye. Komîn ew kakila rêvebirî, ew bingeha avakirina rêvebiriya xweser e û ew rêvebiriya ya herî dijêr de ya piçûk ya ku civak xwe bi rêxistin dike fe rêvebiriya xweser a piçûk û ewane esas ewane esas e. Na rêvebiriya xweser dervî sîstem sîstema a merkezî ye. Sîstema a merkezî ji jêr heta jor heta jêr biryar û yanî biryarên gotên girtin yan jê merkeziyetekî vî rengî ye. Ema di rêvebiriya xweser de jêr heta jor. Fe esas ew komîn e. Çiqasî di aliyê komîn de rêxistinkirina komînê de. Çiqasî ku êdî îradeya komîn û hem welatîkî di komînê de xurt bibe, komîn êdî dibe xwedî mafê xwerêvebirinê. Civaka komînalî di hundir wê komînê de ew ê êdî biryara xwe bide. Sîstema me li gora hevpeymana civakî jî ji komînê dest pê dike. Yanî em karin bêjin wehdeya herî biçûk a ku di rêveberiya xweser de cî digire û qaîda esasî ya ku civak yanî civak xwe tê de rêve dibe ew e. Ji bo wêna jî rêxistinkirina komînan tiştekî pir cuda ye. Belkî di ti sîstema de jî tune ye. Her komînek mînak ez bêjim ji 300 malbatî pêk tê. Ew li hev rûdinin, ew hevdu nas dikin, ew rêveberiyê xwe derdixin, komîteyê xwe ê kar derdixin, ê xebatê derdixin. Ew komîteyê wan di meselan em bibêjin temsîla wê komîna xwe di rêveberiya taxa xwe de dikin. Tax rêveberiyê xwe derdixê. Dîsa rêveberiyên taxan di di bajara den ciyê xwe digirin. Yanî çawa sîstemekî ji hevdu nequte. Di avakirina komîn de rengê rêvebiriya xweser di tefîlkirina komînê de li gorî rastiya xwe evane bi xwe re rastiye heme avakirina hemî sîstema a rêvebiriya xweser di milê him mecalisan de him milê heta astê herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê evane bingeh e ji bo wê komîn Rolekî xwe yê esasî ê giring heye ji bo avakirina sîstemê rêvebiriya xweser û ku rastî di wir de civak, di wir de kesayet dibê xwedî îrade, dibê xwedî erk. û dibê xwedî wacîbat di hundir wê komîna xwe de werê tefîlkirin û komîn werê tefîlkirin dikarî hemû pirsgirêkên xwe yên ku hey çareser bike û karibê xwe birêve bibe û wê çaxê êdî civak dibê xwediyê biryara xwe û nêrînên xwe û xwe rêve bibe. Tiştê ku komîn dixwaze ji komînê dest pê dike heta ku digihêjê kantonê, heta ku bigihêjê meclisa mesela em bêjin ê rêveberiya rêveberiyên xweser ê Bakur Rojhilatê Sûriyê cî xwe tê de digire. Du hem meclisê wan em karin bêjin ê tenfîzî hene yanî ê cîbicîkar hene ê ku ka ê ku wê wê xebatê bidin meşandin hem jî meclisên ku esas biryar ji wan derdikevê hene. Mesela mînak ez bibêjim îro meclisa hiqûqê. Meclisa hiqûqê çend saziyên girêdayê hiqûqê ê ku xebatên hiqûqî dikin di nava civakê de heta ku bigihê jor ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê wê temsîl bikin wê di wê derê de biryar werê girtin. Ew biryara ku bê girtinê ji bo yî destaya hiqûqê jî û ji bo yî saziyên ku di nava wê meclisê de ciyê xwe digirin derbasdar in. Ji bo saziyên ku mesela em bêjin cihê xwe tê de nagirin jî dibine pêşinyar û nêrîn ji bo ku ew jî karibin li ser wê avakirinekî çêbikin. Her welatiyek li Bakur û Rojhilatê Sûriyê endamê komînê ye û hevserokatiya wê beriya hilbijartinan tê erkdarkirin. Dema ku hevserok bi erka xwe ranebe, bawerî jê tê kişandin û hilbijartin careke din pêk tên. Komîn xebatên xwe bi riya demokrasiya rasterast esas digire. Yanî xweserbûn esasen girêdayê mefhûmê azadiyê. Eger tu vîn rastî ye. Eger êk bibêje ez azad im gerek xweser bim. Çênabe bi kesî ve girêdayî. Çênabe kes aboriya wî pêş bêxe, çênabe kes tişta bidegê, gerek xwe xwe bi çawa ûretima xwe, intacê xwe pêş bêxe, bi xwe xwe siyasetê bike, bi xwe xwe îrada xwe pêş bêxe, bi xwe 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 biparêze. Kes nayê te naparêze. Komînê gerek parastina wê hebe, meclisê gerek parastina xwe hebe. Ev eqliyeta er ji re erebî dibêjin er reîs wel mer'ûs gere rabe. Ev eqliyeta heta hebe wê koletî hebe. Gere hinek reîs bin, hinek mer'ûs bin, çêna. Wê çaxê hinek reîs bin, hinek zanan bin, yê mer'ûs jî tiştekî nizane. Wê çaxê tu civakê tiştekî hesab nakî. Xweserbûn ji ber wê yekê lazim. Sîstema me de eger em behsa xweserbûnê dikin, sebebê wê anlayîşê azadiyê ne, mefhûmê me yê azadiyê. Yanî têgehîna azadiyê em em pêk tînin. Ji ber çi re? Mesela însanek heger bi xwe xwe qerarê derheqê xwe de negire, qerarê derheqê aboriya xwe de negire, ihtiyacê xwe pêk neyîne bi xwe xwe, hinek hinek mesela pera bidenê, hinek jê re xizmetê bikin, wê çaxê ew civake têk çûye. Tu nikare behsa civaka azad bike di wir de. Tu nikare behsa civaka demokratîk bike. Ê bibe mustalah tenê. Ema di pratîkê de tiştek wisa tune. Îro destaya me ya hiqûq ji civakê ne qut be. Ji saziyên eleqedarî ku meselan xebatên hiqûqî dikin û ê ku rasterast di nav civakê de cî digirin ne qut bin. Biryara ku derkeve wê nêrînê civak jî hebin, nêrînê wan saziya jî hebin û wê ev bihêle ku rastî jî biryarên rast derkevin. Ev nayê dî li ser asta aborî jî dibe, li ser asta çandî jî dibe, li ser asta em bêjin civakî jî dibe. Hemû qadên xebatê yanî ew deste xwe li ser wê ava dikin û her desteyekî meclisa xwe çêdike, ew meclis dibe cihê biryargirtin. gereke qerarê derheqê xwe de bigire. Kes ne ji wê komînê tişta ser ferz neke. Ema giştî Bakur Rojhilatê Sûrî gereke Meclisa Bakur Rojhilatê Sûrî qerar bide. Di coğrafya komînê de gerek komîn qerara xwe bide. Di bajarekî de gerek coğrafya xwe de qerara xwe bide. Çê nabe hinek kes bedelî wî qerarê bide. Ji ber wê yekê me çi kirin? Me hemû desteyê xistin meclisê. Ji ber wê meclis esas. Çimkî meclis gava desteyê mesela desteya siha mesela heye, desteya siha ya tenduristiyê. Evana meclisa xwe wê hebe. Qerar wê bigirin, desteyê wê pêk bînin. Yani qerar meclis digire ew jî desteyê ji hundirê wê meclisê de yî nîqaş dikin, digihêjin sîxetekî û pêk tînin. Wê çaxê nabe hinek kes reîs û merûs hebin. Yani yê kesê jorê kara dikin û yê di jêrê de jî gere pêk bînin. Ev sîsteme kevn e, ev sîsteme têk çûye, bûye sebebê krîzê civaka û niha jî civak li vî halî de ne ji ber vê, vaqa kuştin çêbi ji ber vê, vaqa qetil'am û feqîrtî çêdibe ji ber vê yekê. Ji bo yekê gerek em sîstemê biguherin. Sîstem gerek e xwecihî be û bikaribe azad bifikire, azad qerarê xwe bi xwe xwe bigire. Meclis bi rêjeya 60% ji encamên hilbijartinan û 40% ji nûnerên pêkhateyan û rêxistinên civakî tên avakirin. Civak nûnerên xwe di hundirûyê yê mecalisa bi hilbijartin. Koteya 60% ji bo yê hilbijartin, 40% ji bo yê temsîla hem pêkhate û hem hemû beşên civakên ên ku hey. Evane bi xwe jî ji ber ku ji bo yê temsîla her kesî di nava meclisê de hebî. Her kesekî ku di wî bajarî de, di wî gundî de ku heye çi pêk hatibe, hejmara ku hey belkî bi dengdayînê be nederkevin. Heger pêkhateyek di hundirûyê bajarekî de hebe, belkî hejmara ku hey têrê neke ku bi hilbijartina derbasî meclisê bibe. Evane misogeriya temsîla her kesî di nava meclisê de. Hemû pêkhateyan, hemû sîstemên civakî yên ku hey ku nûnertiya xwe di nava meclisê de bigire. Evana jî ji bo ku demokrasîkî êya ku herî li pêş ku her kes tê de cihê xwe bîne, nû temsîla her kesî di hundir wê meclisê de hebe heta ku hejmar kêm jî bê. Heger hejmara a pêkhateyên yan jî wê hejmar kêm jî bê bi dengdayînê nederkev jî gerek temsîl hebe. Meclisa Gel nûnertiya gel dike û biryarên taybet bi gel di warên civakî, siyasî, aborî û çandî de digire. Her wiha ji gundan ber bi navçe, bajar û kantonan ve rêgez û prensîbên jiyana demokratîk û azad bi cih tîne. Meclis civakê bi rêxistin dike û diparêze. Her wiha pêdiviyên wê di warên civakî, siyasî, çandî, aborî û ewlehî de bi cih tîne. Komînên ku hey, hevserokên komîna hey, evane heme endamên meclisa a wê beldê ne. Îdî bi hevdû re biryar tê girtin. Di hin di asta meclisê beldekê de biryara li ser asta beldê digrî. Îhtiyacên beldê giştî berçav digrî. Heme biryarên ku hey di heme milê jiyanî de ew meclis bi hevdû re biryarê digrê û aliyên wê yên ê pêkanînê jî, komîteyên wê yê pêkanînê jî wan biryara pêk tînê. Ji bo wê her temsîla her kesî di wê biryarê de heye. Hem komîn. Cihê xwe endamekî wê meclisê ye, xwedî biryar e. Biryarekî di asta beldê de werê, komîn her hemû komînê wê meclisê di wê biryarê de beşdar in. Bi îradeya we, bi nêrîna we biryarekî hevbeş tê girtin û hemû komîteyên ê di aliyê pêkanînê de berpirsyar in di ber pêkanîna wê de û ev meclis wê wan xebata bişopîne. Destûr, em karin bibêjin çoyê desthilatdariyê ê ku li ser civakê bê meşandin, sîstema sîstema wê nîzama hukmê ku heyî dide diyarkirin. Rast e belkî mecalis jî hebin, meclisê teşrîî heye, tenfîzî heye, qedaî heye. Em karin bibêjin îro meselen li Sûrî hemû kî wan rêve dibe? Hemû sulteya herî bilind serokatiya dewletê ye. Heta ew tişt yanî erê nebe ew nikarin gavekê bavêjin. Hemû diriyê wan de têne tayînkirin. Lê ema îro hevpeyman vana ji hev cuda kiriye. Civak nûnerê xwe derdixe, civak nûnerê xwe tespît dike û civak jî biryar digire ku wa bihêrê an jî wan derxîne. Jin bi rêjeya 50% cihê xwe di nava meclisan û hemû saziyên rêveberiya xweser de digire. Meclisên tax, bajarok û bajaran li ser rêveberiya Hêzên Ewlekariya Hundirîn, Hêzên Parastina Civakî û Komîteya Lihevanînê yên tax û bajarokan erê dikin. Ev meclis bi koordîneya li gel komînan kar dikin. Meclisên cîbcîkar ên tax, bajarok û bajaran di nava koordîneyê de biryar û projeyên xwe pêşkêş dikin. Ev sîstem sîstema ku Di biryarê de, di xizmetê de, di ihtiyacata de, di xwerêvebirinê de temsîla heme civakê giştî di wê biryarê de hebe. Ji bo wî ku ev pêk were, ev sîstema meclis û ku komîn di asta bajarekî de meclisên beldê endam in. Kanton, di sîstema Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê de di warên siyasî, civakî, aborî, ekolojîk, çandî, ewlehî, perwerde, jin û ciwan de li ser esasê Konfederaliya Demokratîk xwe bi rêxistin dike. Hevserokê meclisên ku hey nûnertiya wan di hundir wê kantonê de heye. Di asta herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî de heme hevserokên meclisan ên kantonê Endamên di Meclisa Gelan a Bakur û Rojhilatê Sûriyê de ji ber di her biryarekî de nîrîn îradeya heme beşî tê de hebe, heme hereman tê de hebe, heme komînan, mecalisan tê de hebe ji bo ku her kes bibe xwedî nîrîn di biryarê de, bibe şirîkê biryarê û di pêkanîna wê û di şopandina wê. Her kantonek di warê aborî de hewl dide Pêdiviyên gel ji berhemên xwecihî pêk bîne. Kanton berhemên petrolê bi awayekî wek hev belav dike. Her kantonek li hember birêxistinkirin û bihêzkirina hêzên ewlekariya hundirîn berpirsyar e. Ji mafê her kantonekê ye ku li hember êrîşên derve mafê parastina rewa bi kar bîne. Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Komara Sûriya Demokratîk biparêze. Her kantonek dikare têkiliyên xwe yên dîplomatîk, aborî, civakî û çandî li gel welatan pêş bixe. Li her kantonekê pêkhate kar û barên xwe yên olî, civakî, çandî û siyasî bi rêxistin dike. Li gorî Hevpeymana Civakî, Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji kantonên Cizîrê, Dêra Zorê, Reqa, Tebqa, Firat, Minbic, Efrîn û Şehbayê pêk tê. Di Hevpeymana Civakî de navê Meclisa Zagonsaz bû Meclisa Gelan a Demokratîk. Meclisa Gelan a Demokratîk a Kantonê nûnertiya gelên kantonê dike. Erka wê ew e ku biryarên girêdayî qadên civakî, aborî, darayî, enerjî, ewlekariya hundirîn, perwerde, çand, jin û ciwan de bigire. Meclisa Qanûnsaz ne tenê meclisekî ku qanûna tenê derxîne. Meclisa Gelan ji bo temsîla heme beşên civakê dike û di wê meclisê de heme biryar, heme qanûnên ku ew civak jê re pêwîst e û şopandina xebatê heme saziyên xwe yên rêvebiriyê ji bo wê navê herî ê baştirîn hat dîtin ku Meclisa Gelan a Demokratîk bê ku rastî temsîl û îradeya a civakê dike, a gelan di hemû gelên ku hey temsîla wa dike û her kes tê de cihê xwe digire, ji bo wê ev nav baştirîn nav hat dîtin. Meclisa Gelan a Kantonê biryarên girêdayî kantonê derdixe û li gel meclisên bajaran bûdceya girêdayî kantonê diyar dike. Meclisa Gelan a Kantonê biryara efûya giştî derdixe. Meclisa Cîbcîkar a Kantonê erka wê ew e ku biryarên Meclisa Gelan bi cih bîne. Meclisa Gelan a Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyê nûnertiya tevahî gelên li herêmên Rêveberiya Xweser dijîn dike û sembola biratiya gelan û yekîtiya azad û demokratîk a gelên herêmê ye. Meclisa Gelan a Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji nûnerên Kurd, Ereb, Suryan, Aşûr, Ermen, Turkmen, Çerkes û Şîşan pêk tê. Nûnertiya jinê di meclisê de 50% ye. Jin û mêr bi hevdû re rêvebiriyê dikin, bi hevdû re xebatê didine meşandin û bi hevdû re biryara dikirin. Di her cihekî de, di hemû astan de ji komîna heta Meclisa Gelan a Bakur û Rojhilatê Sûrî ev sîstema a rêvebiriya xweser bi giştî ye. Ji bo wê di salên çûyî de yanî destpêka şoreşê û avakirina rêvebiriya xweser de ev ev hat diyarkirin ku cara yekê ye di heremên me de sîstema hevserokatî tê meşandin. Koteya jin û mêr wek hevdu bi rengekî wek hev him di nava rêvebiriyê de di nava biryarê de. Meclisa Gelan, mijarekî li ser jina wê werê nîqaşkirin, zagonekî eleqederiyê jina dikê wê werê nîqaşkirin. Eger îrada jin tê de xalis nebe, îrada jin wê qebûl neke ew zagon nayê qebûlkirin. Ev na jî mafekî pir girîng e ku îro hevpeymana civakî daye jinan. Niha di sîstema rêveberiya xweser de di hemû xalên xwe de di hemû mecalisa de kota jin û mêr wek hev. Evane hem xurtî û rastiya biryarên ku hevbeş bi îradeya civakê ku werê girtin rastiya wê bi xwe re bûye. Meclisa Gelan a Demokratîk mafê gelan ê avakirina Rêveberiya Xweseriya Demokratîk misoger dike û li ser bingeha Konfederaliya Demokratîk civakê bi rêxistin dike. Meclisa Cîbicîkar a Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî biryarên Meclisa Gelan a Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêk tîne. Meclisa Cîbicîkar xebatên dîplomatîk bi navê Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê dide meşandin. Her wiha di warên siyasî, aborî, civakî û çandî de koordîneya di navbera kantonan de pêk tîne. Mecalisên cîbicîkar di asta Bakur û Rojhilatê Sûrî de meclisa xwe ya cîbicîkar wê hebe desteyên xwe bi desteyên xwe re. Û meclisa cîbicîkar berpirsyar e li beramberî Meclisa Gelan a Bakur û Rojhilatê Sûrî. Cihê xwe di nava Meclisa Gelan a Bakur û Rojhilatê Sûrî de jî digirê. Her wiha heft kantonê me hene. Her kantonek jî bi him Meclisa Gelan heye a kantonê û Meclisa Cîbicîkar a kantone heye bi desteyên xwe hene. Ev deste wê Him kar û xebatên xwe ê xizmetguzarî, cihên ku cîcîkirina biryaran e, cîcîkirina xizmetê ne. Meclisa Gelan û a Cîbicîkar bi desteyên xwe wê hemû xebatên kantona her desteyek li gorî erkên xwe li gorî berpirsyartiyên xwe wê xizmeta xizmetê bike û cîcîkirina biryarên ku ji hundir wê meclisê gelan derkeve. Li gorî Hevpeymana Civakî, sîstema civakî xwe dispêre Konfederaliya Demokratîk û bi riya meclisên navçe, bajar, kanton û herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê xwe bi rêxistin dike. Tê zanîn ku Meclisa Gelan a Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyê di 12 Kanûna sala 2023 de li ser Hevpeymana Civakî erê kir.